Roj baş hemûyan ez îro behs pirtûkekî îngilîzî min xwendiye wînê bikim. Veşartinên Binisiyan. Eva pirtûka li ser civanekî li lîsê hatiye nivîsandin. Navê wî Roylin e. Roylin bi dayika xwe û çar xwişk û birayên xwe ve dijî. Malbavana Roylinê dewlemend nîne. Bavê Roylinê merivekî nebaş bûye. Bavê Roylinê li Roylinê û ciya Roylinê û xwişk û birayên wî dikute. Ciya Roylinê bavê Roylinê berdide û Roylin nixuriyê ciya xwe ye û dibe mêrê malê. Roylin alîkariyê ciya xwe dike. Piştî mêtevê diçe dixebite. Wexta ciya wî li êvar û şevan diçe karê xwe, Roylin xwişk û birayên xwe dinihêre. Nivîskarê vê pirtûkê li serê pirtûkê de behsa çend hev gencan dike. Wan gencan gula berî Roylinê dane li seyranê. Bi tenê navên wan gencan dide me, başka tiştekî navêje me de. Roylin 17 salî û rengê postê wî qemer e. Roylin xortekî zehf baş nîne û hevalên wî yên baş jî tune ne. Çîroka Roylin dest pê dike wexta Roylin keçikekî dibîne û dixwaze ku ewa keçika bibe dilketiya wî. Navê wê Korî ye. Korî li meyteveke dinê derbasî meyteva Roylinê bûye. Navê meyteva Roylinê Blueford e. Roylin ça Korî dibîne diçe ji wê re diaxive. Roylin pesna dide xwe û dibêje ez dixebitim û gelek perê min heye. Korî hahankava dibêje rojbûna min tê û dixwaze gerdaniyekî nîşanê Roylin bike. Gerdanî 300 dolar e. Roylin li karê xwe çi dest bixe dide perê ereba ciya xwe û sigorta erebê. Bi tenê 50 dolar ji wî re dimîne. Roylin dikeve metela û dibêje gelo ji ku 250 dolarî bîne ku Koriyê re vê gerdaniyê bistîne. Dibêje heke ji Koriyê re gerdaniyê bistîne, Korî bibe dilketiyê wî. Gelo kê pere bide Roylinê? Ciya wî? Na. Hevalên wî? Na, hevalên wî tune ne. Belkî cînarê wî. Roylin diçe mala cînarê xwe û derê cînarê wî vekiriye û Roylin diçe hundirê mala cînarê xwe. Roylin dinihêre cînarê wî razaye û Roylin pera li paşlika wî da dibîne û hildide û diçe mala xwe. Navê cînarê wî Birêz Miller e. Birêz Miller mîna kalikekî ye ji bo Roylinê. Sibetira dinê Roylin dixwaze here û bi Birêz Miller re biaxive û ji wî re bêje ku pera ji paşlika wî diziye. Rêvebirê avayiyê dertê pêşiya wî. Rêvebirê avayiyê dibêje Roylinê Birêz Miller mir. Wexta hîn bû Roylin perê wî dizî. Rêvebirê avayiyê Roylin tirsand û got heke Roylin aliyê wî neke û wan derê avayiyan çêneke yê gazî polês bike. Roylin ditirse û newêre here bêje polês de çi bû. Korî Roylinê berdide piştî Roylin gerdaniyê dide Korî. Bav û kalên Roylinê li rojavayê Efrîkê hatine ji ber wê yekî postê Roylinê reş e û xemer e. Ciya Roylinê dayika pênc zarokan ne. Yê mezin 17 salî û yê biçûk 5 salî biçûktir e. Zêde hevalê Roylinê tune. Ewa çîroka çîrokeke xweş e. Min ji wê hez kir. Ser cahilbûna genca dizene, hevalê gencekî hebe jî û tune be jî genc tiştan dikin. Bêfehm in loma. Nivîskar li lîsê mamoste bûye. Wê çîrokên xwe li ser xwendekarên xwe nivîsiye. Lê belê xwendekarên wê reş in û gotinên wê hema serrast nînin. Nivîskar çanda gencên emerê û reş nîşan nake û mesela dibêje. Genc kîjan reng û cerivî bin jî genc in. Wênê nîşan dike. Çîrokeke kin e. 150 peran kêmtir e. Min du caran xwend û her zarokê min jî xwendin. Kurê min wê çîrokê hez nekir. Kurê min got Roylin û Korî qet yekî wan tiştên rind nakin. Roylin dibêje Koriyê bibe ya min wexta ez ji wê re gerdaniyê bistînim. Kurê min got Korî merivek e û hez nekir. Roylin wisa bêje. Qîza min jî Korî hez nekir. Qîza min got Korî bi tenê xwe û tiştan hez dike. Roylin dixwaze tişta bizvirîne û perê Birêz Miller bide. Min vî pirtûkê nestand. Min di pirtûkxanê bê pere dilda. Eva çîrokeke modern e û li nivîskarê Rojavayê Ewropê ve hatiye nivîsandin li ser Rojavayê Efrîkê. Pirtûk li Îngilîziyê hatiye nivîsandinê. Heke Îngilîziyê zanin bixwînin, dikarin vegerînin li ser Kurmanciyê.